Midyad navçeyeke dîrokî ye, kevn û kevnar e. Ji bo qesr û qonaxan, dêr û mizgeftan bibînin her sal bi hezaran em geştyar, turîst diçin wê dirêj xwe re digerin û dibînin. Îja rêvebirên qezayê dixwazin navçeya wan bibe cihê çand û kulturê loma li wir cureyên hunerê Hem hene û hem jî zêde ne. Îja vê dawiyê Navenda Perwerdeya Gel qurseke qumaşan vekir. Kerem kin em lê binêrin ka ew sinetekî çawa çêdikin. Ev kurs li mehela Seyîdan a Midyatê bi tevkariya Navenda Piştgiriya Malbatê û Navenda Perwerdeya Gel vebû. 12 keç û kebanî tên vir hînê qaîdeyeke nû ya hunerê dibin. Rêvebirên navçeyê dixwazin Midyat bibe kaniya çand û kulturê. Loma wan vê carê jî kursa hunera şewitandina qumaşan vekir. Mesela tiştên mila ji bo çanta ku min ser wa çêdikin diecibênin. Ji bo ku diecibênin ji xwe re dikirin keyfa wa tê. Nû ev sanatê ji qumaş derketiye. Ji bo îlo em vanekê çêdikin. Însan hê bêtir vanekê dikirin. Tablo ya da çente em dibine mala xwe jî hediye jî dikin ya da tişta bînine vir em xwe ra çêdikin dixine nava çêyîzê. Kursiyer pêşî modela resma xwe hazir dikin. Paşê jî bi makîneya şewitandinê derb bi derb wî sûretî li ser qumaş xêz dikin. Sanatkî xweş a, kêfa me jê re tê em tên. Şöyle çantalar. Em bi qumaş çanteyan, qelemdankan, dîkên nav kîtaban çêdikin. Bi texteyan jî tablo û kilîtdankan. Berhemên xwendekaran jî em li kooperatîfê difiroşin. Gava berhemên wan tên firotin heqdest digihêje kursiyeran. Bi vî awayî xanim him fêrê sineetekê dibin him jî barê malxeyên xwe sivik dikin.